Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 43. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercûme, Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, ev vîdyo me ya îro jî derheqê henek û mîzahê de ne. Hin meselên rûyê ma pî bibeşişe û mû pî bikene em ê îro pêşkeşê hewe bikî û vê vîdyoa me de. El melaîketu la tedxulu sucûne. Etel me'mûne utiyel me'mûnu bi raculin idde'an nubuwete. Feqale lehu, Eleke alametun? Qale alametî ennî e'lemu ma fî nefsîk. Qale we ma fî nefsî? Qale fî nefsîk ennî kâzîb. Qale sadaqt. Thumme emara bihi ile's-sicni feeqame fîhi eyyamen thumme exrecehu. Feqale hel uhiye ileyke bişey'in? Qale la. Qale welime? Qale li'ennel melaikete la tedxulu's-sucûn fedahike minhu we xella sebîleh. Milyaket naçin zîndanê. Zelamek anîn huzûra Me'mûn. Zelamek anîn huzûra Xelîfe Me'mûn, Xelîfe Ebasya, ji ji ber ku doza pêxemberiyê dikir. Gota haşa ew mêr pêxember e, gota ez pêxember im. Me'mûn jê pirsî, Nîşanik ya pêxemberiya te heye? Got, Ewî zelamê got, Nîşana min ew e ku ez dizanim çi di dilê te de dibûre. Ew tiştê ku li dilê te de dibûre, ez pê dizanim. Me'mûn got, Çi dibûre? Çi li dilê min de dibûre? Ewî zelamê got, Tu niha dilê xwe de dibêjî, ev zelamek virker e. Me'mûn got, Welleh te, welleh te zanî, ez sond dixwim Xwedê te zanî. Bişra ew avêt zîndanê demekê ma tê de. Demekê ma zêndanê de, paşê ew derê xist û jê pirsî. Wehyek ji te re hat, yanî tu bîje pêxember im, ka wehy ji te re hat? Ewî got, Nexêr. Got, Çira, çira wehy ji te re nehat? Zelamî got, mêrik got, Çimku milyaket daxil zîndanê nabin. Milyaket naçin zîndanê. Me'mûn kenî û ew serbest berda. El-Mutenebbî el-Meqtûl We tenebbe'e reculun yusemma Nûhen we kâne lehu sadîqun nehâhu felem yeqbel feemere s-sultanu biqetlihi fesulibe femerre bihi sadîquh feqale ya Nûhu mâ hasalte mine's-sefîneti illâ ale's-sârî. Zirnebiyê hatî îdamkirin. Zelamekê navê wî Nûh, zelamek navê wî Nûh doza pêxemberiyê kir, got haşa ez pêxember im. Hevalê wî men'a wî kir, got tiştê hûrî nebêje û tiştê hûrî neke ne babetê te ne, lê wî biya hevalê xwe nekir. Yanî israr kir, dewam kir ser îdia xwe. Padîşah emrê îdama wî kir û ew daleqandin. Yanî padîşah emrê îdama wî kir û ew daleqand. Hevalê wî ber rabûrî cesedê wî re ji cesedê wî re got. Wextê ku ber rabûrî ew welî dorê xeniqandinê va, Hûlî jê re got, Ya Nûh, ji keştiyê yanî ji gemiyê tu destê te de nema ji bilî kendîlûk. Ji bilî vê kendîlûka vî darê ve tu pê ve hatî hilawestin, ti tişt ji gemiyê, ji keştiyê destê te de nema. El-Burhan el-Hissî, Weqefe saîlun bi qewmîn, feqale înnî caî'un, feqale lehu kezebt, feqale cerribûnî bi ritleynî minel-xubzî we ritleynî minel-lehm. Delîla maddî, Zelamek zelamek çû malekê got, Ez birçî me. Gotinê, Tu vira dikî. Yanî got ez birçî me, xweyê xweyên malê gotin tu vira dikî. Got, nexwe min biceribînin bi pênc nano û bi pênc nano û du kêlo goşt. Yanî ka di pênc nano û du kêlo goşt tênin ber me, ka hûn ê binêrî ka ez birçî me an na. Min biceribînin. Delîla maddî bavjin ber me û ka heqîqeten ez rast bijim an na. Raculun yes'elu men huve eheqqu minhu bis-sual. Weqefe sailun ala babin feqalu yeftehillahu lek feqale kisra feqalu ma neqdiru aleyha qale feqelilen min burrin ew fulin ew şe'irin qalu la neqdiru aleyhi qale feqit'ate duhnin ew qelilen min zeytin ew leben qalu la neciduh qale feşurbete ma'in Qalû ve leyse indena ma'un. Qale fema culusukum ha fema culusukum hahuna qûmû fes'elû fe entum eheqqu minnî bis-su'al. Hûn ji min feqîrtir î. Gedayek yanî daxwazûkek yanî dîlencîkek ji ber deriyê malekê sekinî. Li ber deriyê malekê sekinî gotinê, Xwedê bide. Yanî me tiştî ne em bidê de Xwedê bide. Got ji bo Xwedê yek parî nan. Gotin nîne. Got kulmek dexil, garis, ce. Gotin me nîne. Got piçek rûn yanî dûhn û qurtek qurtek dûhnê zeytê yan jî şîr. Gotin me nîne. Got, Nexwe qurtek av, yanî qurtekî av bidin me. Gotin, Me av jî nîne. Got, Nexwe hûn ji hûn ji bo çi li vira rûniştin rûniştîn? Hûn li çira li hirde li hire rûniştîn? Rabin ji xwe re bigerîn, hûn ji min feqîrtir î. Hûn ji min feqîr rabin hûn ji xwe re bigerîn, nexwe hûn vê de rûniştî çi? Ebradu min baridin cesse ehaduhum yeda sadiqin ve qale lehu inne yedeke harretun ma'a enneke barid fe ecabehu lew lem tekun ebrade minni ma şe'erte bi heraretî. Ji sarî sartir. Zelamekê destê xwe li destê hevalê xwe peland û got. Destê xwe li destê hevalê xwe peland û got. Destê te germ e lê tu bi xwe sar î. Ti destê te germ e lê tu bi xwe sar î yê di hûlî hûlî cewab da. Heger tu ne ji min sartir bûyayî, te germbûna min his nakir. Demek tu ji me sartir î, lewma tu germiya me, tu sarbîna me his dikî. El-Xeyyatu Sariq. الخياط السارق جاء رجل خياطا ومعه قطعة جوخ فدفعها إليه ليفصل لها ليفصل له ثوبا ثم وقف إلى جانبه يراقبه أشد المراقبة فعز الأمر على الخياط وضاق صدرا من ملازمة الرجل له ولم يزل يفكر في أمر يلهيه عنه حتى فتقت له الحيلة أن يسرد له لطائف ونوادر تضحك ثكلى وفيما هو آخذ في ذلك استفز الرجل الضحك حتى استلقى على قفاه فاغتنم الخياط الفرصة وسرق قطعة من الجوخ فلما انتهى الرجل من الضحك قال له الخياط دونك قصة أغرب من تلك فقال له الرجل دعني يا صاحي من قصصك لئلا تذهب بالقطعة كلها. Terziyê diz. Zilamek çû cem terzîkê. Parçeyek qumaş bir bir ku jê re cilekê bidirû. Parçeyek qumaş bir cem wî terziyê, diqeno jê re bike cil û bi wî qumaşê cilekê jê re bidirû. Qumaşê xwe da dest terzî, berva sekinî û bi diqet çavdêrî lê kir. Yanî bi diqet welî çavê xwe dayê, çavê xwe jê neqetand. Bi vê temaşa wî bêhna terzî pir teng bû û lê giran hat. Gelek fikirî ka çawa diqeta wî bilav bike û parçekê ji qumaşê wî bidize. Yanî terzî fikirî ku çawa diqeta wî bilav bike da ku parçekê ji qumaşê wî bidize. Qerar da ku jê re tiştê pêkenûk bêje heta ku pişt de bikeve. Terzî dest tanaz û pêkenûka kir, ewî dest ken kir. Welî kenî heta ji ji zik û piştê xwe bû. Ji kena piştikî ke kete erdê. Ji kena piştikî kete erdê, terzî ev firset ev firset neborand û parçeke mezin ji qumaş veşart. Dema kenê zilamî danî, terzî got, Ez ê ji te re pêkenûkek din jî bêjim. Zilamî got, Min ji pêkenûkên te bes e, da tu di qumaşê min bi temametî nebî.